De em rûnin û bes em hev reş bikin. Civînên me hene, partiyên me rêveberî xweser hene, civînên partiyan hene, em di wir de rabin em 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 qirkê hev bikin. Tenê li koşan rûnin û li ser kursiyan cada rûnin em hev reş bikin ev ev şaş e. Bira çi qasa dibe bira bibe, rexne çi qasa mezin dibe bira bibe, hema rêbazê serrastkirinê geres, rêbazê rexnekirinê geres dirist be. Car carin rexne dibe dindir Cade da, tu şopê dikevî yan jî dişopînî, wellahî heval gotinê cade ye. Ê heval gotinê cade yanî ez ê herim gotinê cade şopê kevim, şopê kevim talî ne rast ma dibêj me re. Dibêjin wellahî Bakur Rojhilat Sûrî em ê kanibin pir tesîr nebin. Axaftin çêbin. Ê çi qasa bê bira nebe em parçak ji Sûrî ne em ê tesîr bibin. Wek dibên tebeîyatê wê wê hebin, tesîrê wê wê hebin. Bandorê wê wê hebe. Heger li derî hanê berf dibare, serma em ê bixwin. Em geres em vê zanibin. Lê em çawa kanibin kêm bikin, em çawa kanibin bi hev re kanibin va bandor yan jî tesîrê Qanûnul Qeyser li ser herêmê me kêm bike, geres em vê nîqaş bikin û em bi hev re para bikin. Ev gelekî. Rêveberiya Xweser zate di alî xwe de nîqaş dike, yanî wê çawa bi tehaluf re, bi dewletên derve, bi dostên me ku em bi hev re kar dikin, wê çawa kêm bike ew e Rêveberiya Xweser berdewam e.